Ew ciwêre stran dibêje. Dema ku goçkirina min ji vê cîhana dijber tê, gulên li ser gora min naxîne û wekî jinên din negirî. Lê belê biçe ber devê daristanê di dema rojava bûnê de. Û guh bide xişexişeya dara bînxweş a ku bi bayê re distrê. Li wir ez ê bim, ez bi temamî bûme ew bayê ku tu ji wî hez dikî. Ez nemirî me ey evîndara min, ez tenê laşê xwe yê mandî dakirim wekî kurê wî barê xwe yê giran dadixe. Û min di hûrgiliyên te de heland, di nermiya dengê xwe de, dema ku tu min bang dikî. Û di lerza dilê xwe de, dema ku tu pir dixwazî. Û di wê pakêjiya ku giyana te dişo her gava ku tu xêzkarekî tînî bîra xwe. Yê ku mir ku hewl dide bedewiya te biafirîne. Lewra û heliya û şewitand û bû perçeyek ji hemdemiya evîna te. Ew ji ew, ew ji we re stan dibêje. Dema ku koçkirina min ji vê cîhana dijber tê, gulê li ser gora min naxîne û wekî jinê din negirî. Lê belê biçe ber devê daristanê, dibe ma rojava bûnê de. Û guh bide xişexişeya dara bînxweş a ku bi bayê re distrê. Li wir ez ê bim, ew dimamî bûme, ew bayê ku tu ji wî hez dikî. Ez neçûme evîndarê min, ez tenê laşê xwe yê nemir dakirim wekî kurê wî barê xwe yê giran dadixe. Û min di hûrgiliyên te de heland. Di tîrêja nihêrîna te de dema ku tu dikene û di çîziya hesreta te de dema ku tu dilêş dibî û di wê avê de ku giyana te dişo. Her gava ku tu muzîkvanekî tînî bîra xwe. Ya komer dema min ku hewl dida bedewiya te de de xuya kirin, lewra û heliya û şewitan dibû perçeyek ji hemdemiya evîna min ji te re. Ew bi hev re stran dibêjin. Em goristanekê naxwazin û ne jî cenazeyekî. Berîkên me qetiyayî ne û helbestê me tazî ne. Em dixwazin ku mirin were ser me û ji me tiştekî neke. Û ne jî tûrekekî hestiyan ku em wekî giranî li pey xwe bihêlin. Em dixwazin bimirin wisa. Mîna stêrkek dûr li ezmanan vemire. Bêdengî, bêgirî, lê belê berî windabûna dawî. Kîlîta me ya dawî. Çavên mirî ne lê dixe lêdaneke şewitandî ne diyar. Û mirin piştî me vedigere kûr bi korî der bi mala xwe ve.